Birêz Mecîd Mihemed gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Birêz Mecîd gefê Amerîka li ser Îranê û ji aliyekî dinê jî Îsraîl got gefeke mezin li Îranê niha tê kirin û fişareke him ji aliyê siyasî ve him ji aliyê aborî ve li Îranê dibe bi taybetî di hundirê Sûriye de. Di gumana te de ev e wê bibe sedemeke ku şerekî nû li hundirê Sûriye dirust bibe di nav Îran û Amerîka û Îsraîl û alîgirên wan de? Rastî yanî ev yanî ev tehdîdê Emrîkî yanî dikeve li wateya bazara siyasî bêtirî gi têkeve yanî her qadeke leşkerî yan eskerî di neqaba Îranê û serbazên Emrîkî ê gil Sûriyê dimînin. Yanî Amerîka çaxa rêveberiya Trump hatî gelek daxwazî ji rejîma Îranê xwestin û ew rejîma Îranê yanî tiştek ji van daxwaziyên Amerîkî pêk nanîn. Ji ber vê yekê rêveberiya Amerîkî xwest bijdîne yanî ev ev daxwazê xwe bijdîne ser Îranê ji bo vê yekê ji rêkeftina wan î newewî derket yanî. Bi tena xwe bê rezaya dewletê Ewropî ê gib Amerîka şirîk bûn yanî di vê di vê rêkeftina hanê de. Ya din jî yanî di bin dexta dewlê Dwelê Xelîc yanî ev ê Ereb yanî Siûdiyê bi Îmarat bi gelek pere dan rêveberiya Trump Ji ber ku rola Îranê qut bike ji Rojhilata Navîn de. Ez bawer im gi li ser xaka Sûrî wê yanî encamê şer wê tune bin neqeba Amerîka û Îranê de wek tê zanîn yanî Îsraîl bi vî bi vî karî radibe bes ew jî li ser yanî bandora wê hind kêm î yanî ez bawer nakim bigê dereca şerekî mezin û fire yanî ji ber Îranê îro Hat yanî hebûna wê li Sûrî girêdayî bi hebûna Rûsî bi, girêdayî bi hebûna rejîma Sûrî bi xwe, girêdayî bi geftigoyên gil Esîtana çêdibin, yanî girêdayî bi hebûna Tirkî li bakurî Sûrî. Ev tiştana giş di hundirê hev de ez bawer nakim ke Amerîka karibe ya yanî raji barê şerekî mezin li hemberî Îranê li Sûrî. Belê lê Îsraîl ji aliyê dinê de Îsraîl bi xwe te anî ziman Îsraîl jî yanî di demên nêzîk de êrîşî çend bengehê leşkerî yê Îranê di hundirê Sûriye dikiribû û niha yanî em bêjin asta gefan zêdetir bûye ku divê Îran xwe ji Sûriye bikişîne ji hemû aliya de aliyê leşkerî ve taybetî û aliyê em bêjin lojistî ku piştgiriya Beşar el Esed yan rejîma Sûriye dike. Îsraîl wek em dizanin ew hevalekî nêzîk ji Amerîka re. Ev nayê wateya ku em bêjin destwerdanek yan jî êrîşeke leşkerî li dijî bengehê Îranê bibe di hundirê Sûriye de ji bo ku rê li ber wan qut bikin ku gefê li Îsraîlê bikin. Ana yanî ji dema ge Helebê ket li Sûrî di 2016 de ji wê çaxê de rola Îranê li Sûrî zeîf rola Îranê di Sûrî de zeîf dibe. Çunku Rûsya derbas bû ser xetê, Rûsya bi hêzeke xurt derbas bû ser xetê û wê ew dixwaze Sûrî bibe behra wê yanî li vê dekê. Amerîka jî nahêle vê yekê yanî dijminê yanî sereke yan meselen Hêza sereke a li hemberî Amerîka disekine îro li Sûrî ew Rûsya yî ne Îranê yanî Îran jî rola wê qels bûyî çunku Rûsî yanî rêkeftina Rûsî û ya Îranî li hundirê Sûrî de yanî ne gelekî dirust e yanî ji dema ge Helebê ket ji bin destê ket bin destê nîzam de yanî rejîmê de ji wê çaxê de yanî rola Îranê him bi him qels dibe Îran yanî dixwaze Ge ew xeta, ew riya gi neqeba Tehran û Bexdad û Dîm û Şamê û Beyrûtê têxe bin destê xwe de û karibe lîstikên xwe li ser van cezayên aborî ê gi Amerîka li ser wê datîne. Îsraîl ji dema ge yanî rola Îranê qels dibû, Îsraîl ji wê çaxê ji dema ge Helebê ket heta ana Îsraîl belkî dehan caran yanî êrîşên ezmanî li ser van dergehên Îranê, li Sûrî, li Himsê, li Şamê, li Helebê, li Hemayê, li van deragişa xist bêgê bersev bê danîn ji aliyê Îranê de çimkî axir car ew jî berseva xwe dan bi çend rokêta lê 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 redda yanî berseva Îsraîl artêşa Îsraîlê gelkî xurt bû gê hek yanî gê ew nêt heba ya gê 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 şer fire bibe li hundirê Sûrî li dijî grûpên ê gê girêdayîn bi Îranê. Wê wê demê de wê wê ew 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 hatina wan rokêta li ser Cewlan wê ew bibaya yanî weke nîşanekê bo ku vê vê şerê hanê bê ev şerê hanê bê kirin. Belê Kek Mecîd bi kurtayî ev gefanê ku dibin yanî fişara ku ser Îranê dibe wê bandora wê çi bi di hundirê Sûriye de em ser rejîmê ser şerê Sûriye navxweyî ew grûpê ku şer dikin wê bandora wê çi be gelo wê bandorekê bilîze wê bihêle ku rewşa Sûrî baştir bibe di paşerojê de yan na? Baweriya min di na ji ber ku yanî hêza a herî xurt li Sûrî di agî li kêleka rejîmê sekinî ji 2012 de heta ne Rûsyayî ew Îran e. Grûpê Îranê ê gi şer dikin leşkerên wê û ev komên çeta ê gi bi destê wê din ê gi hatinin şer dikin ji Iraqê bi ji Libnanê bi ji Îranê bi xwe bi bi rêveberiya Qasim Sileymanî evana tev di gelek devir xistinin bin destê xwe dî yanî rejîm îro nikare bileqe Li cîkî bi awakî leşkerî bê ge bê ge ge ev grûpên îranî di destpêka wê de bin. Yanî ev grûpê îranî îro wan raştî barê şer li ser rejîmê bi alîkariya rûsî yanî ev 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 êrîşên ezmanî ê ge Rûsya didi ji van didi hêzê rejîmê yanî yanî bandora wê qelsî yanî ne ew bandora xurtî yanî a mez a a esas ewa ge ser erdê ewla ge esker erdê digirin. Ew wê erdê digirin Îranî din yanî ewlagê yanî ana Rûsya jî Rûsya jî dixwaze Îranê qels bike ji ber armancê Rûsya û bercewendiyê Rûsî û ê Îranî ne wek hev in li hundirê Sûrî. Yani û ji vayî jî mesela em bînin hevpeymaniyên navnedewletî jî meselen û bi rêveberiya Amerîka ew jî dixwaze vê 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 rola Îranî li Tirkî li li Sûriyê qels bike. Evana giş li dijî Îranê disekinin. Îranê zanige Ji Sûrî derkeve wê ev devera hanê ev ev meşrûê wê nî neqeba bi Tehran û Bexdad û Şamê û Beyrûtê wê ji dest wê here ez bawer im wê wê qebûl neke vî tiştê hanê belkî ji vê yekê şerek mezin çêbibe di navxweyî di neqeba ev grûpa ev grûpê ê bi Îranê bi girêdayîn in û ê bi Rûsya bi girêdayîn û ê bi Tirkiyê bi girêdayîn yanî opozîsyon û rejîm bi şeklekî din yanî ne wek Ev şeklê teqlîdî ê gi me dît di van heft sala de bes wê şerekî din çêbibe. Ez bawer im Amerîka wana wê ne cizek jê bin yanî ne perçak jê bin wê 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 Îsraîl vî barî rakir ser Amerîka. Birêz Mecîd Mihemed rojnamevan tu bi me re bû ji Ferensa gelek spas bimîne di xweşiyê de. Sax be gelek spas.